الحديث الحادي عشر عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي حديث حسن صحيح. Hesenê kurê Îmamê Elî, neviyê Pêxemberî silav lê bin û Xwedê ji wî û bavê wî razî be bitin, dibêjitin min ji Pêxemberê Xwedê silav lê bin ev gotine ji ber kiriye. Weke min dizanîn Îmamê Hesen yê biçîk bû demê Pêxember silav lê bin mirî, lew dibêjitin ji wan gotina yê ku min ji Pêxemberî ji ber kirîn mayîne li bîra min eve ye, Pêxemberî silav lê bin got ew tiştê tu yê jê bi goman bî, Yanî tê de bikeviye şikê bihêle, here wî tiştî yê tu jê bi goman nebî. Evê hedîsa hinê Îmamê Nesaî û Tirmidî her du jê rîwayet diken û hedîs jî hedîseka durist e. Ev hedîse îşaretê dide te êkê ji binaxeyêt dînê me. Ew jî xwedîrkirina ji wî tiştî ye yê mirov jê bi goman bit. Heta xwe jê piştrast biketin. Û eve ew e ya ku bi erebî dibêjinê teqwa yan jî wera'. Ewa Pêxemberî silav lê bin pitir cara di xutbê wesiyet pê li misilmana dikir. Yanî çend careka Pêxemberî silav lê bin xutbek bo misilmana xwendba, tê de digotê ez wesiyetê li hewe dikem, şîretê li hewe dikem bi teqwayê û teqwa jî eve ye ya ku ji vê hedîsê diyar dibitin. Hesenê kurê Eliyê kurê Ebû Talibî, kurê Fatîmaya keça Pêxemberî silav lê bin, ew ê dibêjinê rihana Pêxemberî. Ji ber ku bêhna Pêxemberî silav lê bin ep wî dihat û gava te dît gelek keyfxweş dibû, di ête hejmartin ji wan sehabiya yê ti bi emrê xwe ve di biçîk. Çunkî demê Pêxemberî silav lê bin qesta Xwedayê xwe kirî jiyê Hesenî nêzîkî deh sala bû. Hesen dibêjitin tiştê min ji Pêxemberî silav lê bin ji ber kirî, yanî maye li bîra min ji gotinê tu wî eve ye, ev gotine ye ya ku wî gotî, Ew jî eve ye, ew tiştê te bi şik bêxet û tu yê jê bi guman bî bihêle û here wî tiştî bike yê tu jê bi guman nebî. Û temamiya hedîsê wekî li nik Tirmizî hatî eve ye, Fe inne s-sidqe tume'nînetun we inne l-kezibe rîbetun. Yanî hindî rastî ye dilrehetî ye. Û hindî direwe şik e bo dilî. Û ji vê id ête zanîn ku mirov divêtin wan kara neketin yê şik tê de hebit. Da yê parastî bitin ji heramiyê layê ji layekî ve û ji layekî dî ve da ew ji ema ji ezmanê xelkî jî yê parastî bimînitin. Her wisa eve îşareteke ku mirov li dilê xwe bizivrit. Eger hat û ew di tiştekî de kefte gumanê. Yanî eger tiştek şik bûyî tê de çêbû bila li dilê xwe bizifret. Yanî pisyara dilê xwe biketin. Eger dilê wî kete şikê û yê rehet nebû bila wî tiştî neketin. Eger em li dîroka pêşiyê di vê ummetê bizifirîn, yanî selefê di ummeta me, ji cîlê di sehabiya û dîkeftiyê di wan yê di çak, dê bînîn wan gelek xwe ji wan tişta ti da paş yê di ew tê de dikeftine gumanê. Heta gelek cara wan xwe ji helalî da paş. Yanî şindek tiştê di helal ewan xwe jê da paş, ji tirsê di hindê de ku ew bikevine di heramiyê de. Bo nimûne, carekê ebdekî ebdekî Ebû Bekirî hate nik. Ebû Bekirê Sidîq. Ewî ebde hinê tiştek vê bû. Hindek jê da Ebû Bekirî. Îna Ebû Bekirî ew kire di devê xwe de. Yanî tiştekî xwarinê bû. Ebû Bekirî kire di devê xwe de û xwar. Piştî Ebû Bekirî ew tişt da Îrayî, ebdê wî gotê, Tu dizanî ew yê çi bû? Ew ew tiştê te xwarî yê çi bû evê min daye te? Ebû Bekirî gotê yê çi bû? Ewî gotî tu cahiliyetê de, yanî berî ez misilman bibim, min xêvzankî bo mirovekî kiribû. Kehanet, û min çi ji xêvzankiyê nedizanî. Min ew xapand, yanî min hîla xwe lê kir, min got ez xêvzank im, min hinde tişt bo gotin ji direw. Ewî gotî madem te ev tişte bo min kir ez dê beramberî wê tiştekî deme te. Û ji hingî were min ew nedîtiye, heta şinîka evroke min dît ew hat hindek mal da min, ewê min daye te te xwarî aha ji hindê bû. Îna Ebûbekirî tibla xwe kire di geriya xwe re û dilê xwe rakir. Yanî ew tiştê çûye xwarê jî havêt, hilavêt. Yezîdê kurê Zerî'î gava babê wî mirî 500,000 ji mîratê wî gehiştinê. 500,000 pare ji mîratê babê wî gehiştinê ewî ew pare çû wernegirt, got min evêt. Çunkî babê wî bûbû walî bo hindek mezin a. Yanî babê wî walî bû, amil bû wekî berê digotê walî bû bo hindek xelîfa û mezinêt wî demî. Ew tirsiya ew malê hene yê bavê wî kom kirî malekê heram bitin, ne pirêkêt helal kom kiribin. Lewa demê mîratê bavê wî gehiştiye ev parê hene hemî ewî newergirt got min nevêt. Yanî ji tirsê di malê heram de ev pişka helal jî wernegirt û neviya. Û nimûne jî li ser vê çendê eger em bizivirîn li kitêba dibînîn gelek in lew em gelek li ser vê çendê dirêj nakeyin. Û meselekê li vêrê heye divêtin em li bîra xwe bînîne ve ew jî eve ye ev rengê were'ê ev teqwaya heye va me behs jê kirî wekî Ebûbekirî wekî Yezîdî kirî ji hejî wan kesane yê ti bi teqwa bin. Yanî miroveke ke bi teqwayê bête niyasîn di jiyana xwe de hem yê bi teqwa bitin ku halê wî digel îstîqameyê durist bit, evî rengê were'ê biketin jê tête qebîlkirin. Ne wekî wan yê dixwe ji heramiyê û gunehê mezin nedene paş û xwe bi rengekê were'ê nîşa xelkî biden. Yanî ew xwe guneha dikin û heramiya dikin û heramiyê dixwin, pêş çavê xelkî xwe bi rengekê teqwayê tîne der de alem medhê wan biketin. Ev e ji wan nayête qebîlkirin. Yanî wacîbatê şer'î bi cih naînin û xwe şubha didene paş. Wacîbata nakin, şubha xwe jê dene paş. Ev rengê were'ê ji wan nayête qebîlkirin. Û belkî dibite cihê gumanê, yanî mirov dikevte şikê dibêjte îhtîmal evan bo rîmetî bitin yan bo minafiqî bit. Ji ber vê çendê demê hindek Iraqî, yanî nimûnekê li ser vê çendê bînîn. Hindek heciyêt Iraqî ji xelkê Iraqê demê çûyîne Ke'bê hecê, li wêrê Ebdullahê kurê Ebasî dît, îna pisyar ji Ebdullahî kir, Kanê xwîna pêşiyê ya helal e an ya heram e? Yanî eger mirov pêşiyek kuşt meselen xwîna wî ma bi cilkê mirovî ve kanê helal e yan heram e? Ev xwîna he. Îna Ebdullahê kurê Ebbasî bersiva wan neda, cewaba wan neda û gote hevalêt xwe, Huseynî yê kuştî pisyara xwîna pêşiyê ji min diken. Yanî ev tiştê hinê ecêb e ji wan. Ew heramî kir, ew xwîna xwîna neviyê pêxemberî silav lê bin rêt, hîn vê gavê tên dibêjin ka xwîna pêş e helal an ne. Lewa Ebdullahê kurê Ebasî cewaba wan neda û hisêb kir ev teqwa he ya ew jî pisyar dikin direw. Û carekê zelamekî pisyar ji Bişrê Hafî kir ku yekî ji zahidêt mezin e yê di ummetê li ser demê Îmam Ehmedî dijiya, gote eger zelamekî deyka wî bêştê jina xwe berde, Guhê xwe bide te yan ne? Ev pisyare jê kir. Bişrî çi gotê? Gotê eger wî di hemî tişta de guhdariya deyka xwe kiribit bila di vî tiştî jî de guhdariya wê biketin. Ji xwe eger bi vî tiştî bi tenê guhê xwe bide te deyka xwe, paşê rabit wê biqutit bila we neket. Yanî mirovekî xerab bit gel deyka xwe hemî gava dilê wê pêlit, bêşînet, biqutit, gava deyka wî gotê jinka xwe berde rabit guhê xwe bide te bêj manî deyka min gote min, bişir bêj bila vê çanda hinê neket. Yanî ev teqwa hinê ku guhdariya deykê ye, Direweke şinik wî ew pê xwe pê qaneh diket. Û eve bîra me li wan zalama jî tîn te ve. Ew ê tu çi tişta de guhdariya şerîetî nake. Yanî tu dibînî hindek zalamê te hîn. Îhtîmale nivêja nakin, îhtîmale rojiya nagirin, îltîzamê bi şerîetê îslamê nakin. Dê rabin du jina înin gava te gotê boçî dibêjin manê Xwedê ya gotî durist e, şerîet yê helal kirî. Yanî wisa divê xwe nîşa me bidin ku ew in yê multezim bi şerîetî ve û dîv şerîetî çin. Hal çi hal e? Şerîet, sê çarêkê şerîetê ew pê lê didanin, guhdariyê bo nakin. Di vê meselê de çunkî li dîv zewqê wan e yan mesleheta wan ya tê de, dê rabin li dîv şerîetî çin. Ev teqwaya hosa û pêgîriya bi şerîetî nayête qebîlkirin û hisêb dibitin rengekê direwê û minafiqiyê jî bi wan kesa yê di vê çenda hinê bikin. Li dîmahiya vê feqerê me divêt bêjîn ev hedîsa hinê hindê digehînitin ku pêtiviya mirovê xudan bawer yê xudan wera û teqwa bit, teqwa li nikebitin, xwe ji wan kara bidete paş yê ti gomanê bo wî çêdiken û qesta wan kara biketin yê ti ku goman têda nebit.